Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek bi boneya derbasbûna salekê li ser derbasbûna Tirkiyê ji bo bajarê Efrîna Kurdistana Sûriyê belav kir. Di daxuyaniya ENKS'ê de hatiye ku ji bilî êş û azarên ku xelkê Efrînê beriya niha dîtine, niha ew êş û azar bêhtir bûne ji ber kiryarên grûpên çekdar yên ku derbasî Efrînê bûne bi navên cuda ku bi tenê li ser dijminatiya Kurdan li hev dikin û bi tenê ramanên dizî û wêrankirina malên xelkê û kuştinê di serê wan de ye ku ev yek dûr in ji hemû prensîbên mirovî û navdewletî. ENKS'ê her wiha diyar kir ku tevî şermezarkirina berdewam ji van kiryaran re ji aliyê rêxistinên mirovî û yasayî lê ev binpêkirin hîn berdewam in û roj bi roj bêhtir dibin bi taybet binçavkirin û dizî û kuştin û şewitandina zeviyên zeytûnan her wiha windakirina dîrok û kultûra kurdî ku armanca wan hebûna kurdî li Efrînê winda bikin. Her wiha rê nedan xelkê Efrînê yên ku derbeder bûbûn ku vegerin malên xwe. Ku li cihê xelkê Efrînê xelkên biyanî anîn û li malên welatiyên kurd bi cih kirin û ew wekû xelkên deverê tomar kirin bi armanca guhertina dîmografî di deverê de. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ev kiryar şermezar kir, hevdemî bêdengiyeke navdewletî û piştguhxistineke Tirkî li gorî daxuyaniyê û daxwaz ji civaka navdewletî û Tirkiye û rêxistinên navdewletî û Netewên Yekgirtî kir ku li pêşiya van kiryaran rawestin û wan grûpên çekdar ji Efrînê derxînin û bajar radestî xelkên resen were kirin bi serpiriştiyeke navdewletî. Di dawiya daxuyaniyê de ENKS'ê daxwaza dîtina çareseriyeke giştî bi lez ji krîza Sûriyê re xwest ku tê de hemû grûpên biyanî yên çekdar ji Sûriyê derkevin û Sûriyeyeke demokratîk ji bo hemî Sûriyan were avakirin ku di destûrê de mafê hemî pêkhateyan were cîbecîkirin.